Li Hesekê ji dema gopraniya dezgehên rejimê ketine bin kontrola asayişê de. Ew dezgeh bi temamî hatine girtin. Karmend jî nikarin herin karê xwe. Lê ya herî dawî pirsgirêka mûçeyê ne. Go ji serê mehaçûyî ve rêjeya bêhtir heftê ji sedî ji karmendan newergirtine. Li barê vê kêşeyê karmendê bi navê Welîd Abdullah ji Orient Netre aşkere kir. Gowan gelek caran ji asayişan xwestin, da got defterên şêkara destî karmendan bikin, ji bo ew karî bin mûçeyên xwe bi dest bixin. Lê asayişan goh nedane wan û taniha hejmara herî mezin ji wan karmendan bê mûçe mane. Di heman mijarê de tê gotin ku rejîm hewl dide dezgehên xwe veguhêze Şama paytext, bi taybetî her du dezgehên sereke, nufûs û cewazat. Lê taniha ti gav nehatine avêtin û ew dezgehên ku xizmeta millet dikin hatine rawestandin. Di vê mijarê de welatiyê bi navê Hemîd Remo ji Orient Netre got, gorew Şama pir xirab e ji hemû aliyan ve û mijara mûçeyên karmendan ya herî zor e. Bi hezaran kes li ser van mûçeyan tê nexwedî kirin. Remo banga xwe şande ji kesên xwedî biryar re da ku ev kêşe di zûtirîn dem de were çareser kirin. Dezgehên got encama şerê meha buhurî de asayîşan dest dayîne ser evin: nufûs û cewazat, zindana mezin, beng, muwasalat, navenda çandî ya erebî, koleja aborî û endezyarî, ya rêzgeha Basil û navenda ciyolojiya û tevahiya van dezgehan li taxa xwêran dikevin û berê wî şerî di destê rejîmê debûn. Li vê barê karmendên Hesekê tenê daxwaza wan ew e go mûçe ji ser wan neyên qutkirin ta got çareyekê ji vê kêşeyê re bêdîtin.